Bale hevrê nêja termê 32 rûfatan bû ku rûfatên Kurdê me Êzîdî bû ku di encama komkujiya DAIŞ'ê de hatibûn şehîdkirin. Ewana vegeriyan lê hîna gelek gorên bi kom hene ku hem nehatine vekirin û hinek rûfat jî li Bexdadê mane ku hîna nasnameya wan eşkere nebûye, pişiknînên DNA'yê bo wan hîna derneketiye. Gelek Kurdê me Êzîdî hene ku hîna windayî ne. Ser vana em ê bisekinin. Birêz Xêrî Bozanî serpereşarê dosya rizgarkirina revandiyên Êzîdî li stûdyoyê gel me ye. Kek Xêrî roja baş gelekî bi xêr hatine hûn jî. Roj baş. Îro 32 hew term bi axê tên spartin li Şengalê. Çiqas rûfat mane li Bexdadê ku divê pişiknînên wana derkeve nasnameya wan diyar bibe? Rast hindek caran hindek jimare têne gotin sat du sat yan kêmtir yan zêdetir li rûfata li Bexdayê heyne lê heta niho jî kes bi duristayî nizanitin yanî eweke deqîq nîne îhsake deqîq nîne em bêjîn hinde rûfat li wê derê heyne ji ber ku wextê ew dert êxin yanî gorra komel tête vekirin ew ew hestîk hemû têkil yêk dibin piştî hingî heta çine wê derê û DNA bi wan bête kirin yanî Dû re ew biryarê dan eve bûne çend çend kes yan rifatê çend çend kes e. Ber hindê jî yanî em rast e têne gotin hindek lê em nikarîm duristayî bêjîn hinde rifat li Bexdayê mayne. Kek Xêrî ev proseya pişiknîna DNA û eşkerekirina nasnameyan bi rêya we çawa dimeşe li Iraqê? Hîç giraniyek tê de heye yan mesela lazim e Çi tiştek bê kirin ku zûtir ev pişikna bi dawî were bibe encamekê derkeve? Heriş destpêka wê yanî heriş her hatina DAIŞ bi xwe şaşiyeke gele geleka mezin bû. Ewa ku tiştê li dû evê evê kiryara DAIŞ'ê têtin her hemû ji şaşî ne. Şaşî li dû şaşî heta ku digehte îro ku em niho behsê DNA dike. DNA êkeş arîşe û şaşiyet mezin e têne di pêşiya me de. Ji ber ku li sertaserî Iraqê tenê yek muxteberayê ya ku mamele li gel tête kirin ji aliyê hikûmetê ve yek muxteberiya heye. Ew muxteber jî bi tenê ne her bo rifatê tê zî bo çendîn keysê dî jî kar li ser tête kirin. Yê cora û cor yê başûrî Iraqê ew ciyê dî jî. Ber hindê yanî prose gîro dibitin. Gelek gîro dibitin heta ew proseyê tête dîtin. Her wisa her dem ewan jî gazindeş nebûne kêm keresta yan dermana yan ew tiştê ku tehlîl tête kirin dîsa ewan jî gazinda xwe li ser heye. Ew ê nûçe Rûdawê de hebû hetanî niha li bo Şengalê 93 gorên bi kom hatine dîtin 53 hev ji wan vekirine. Kewate nêzîkî 40 gorên bi kom jî mane ku bêne vekirin. Rewşa ew gorên ku hîna mane bêne vekirin çawa dibînî? Ji ber ku demekê hebû dibigotin gerek bêne parastin metirsî li ser wan heye. Ez bawer dikim heta piştî 10 salê dî û bîstî dî û bitirî van van sala hemû jî dîsa her goret komel têne dîtin. Boçî çunkî her li destpêka wê li destpêka rizgarkirina devera Şingalê ji destê DAIŞ pişkinî ser wan nehate kirin, lêgeriyan nehate kirin. Ber hindê jî em hemû dizanîn yanî ew gorên komel hema bi heremekî hatîne veşartin bi rêya dozera yan şefalo wan. Ber hindê jî ev gor li deverê bêjîn heta radeyekê sehraî deştî hatîne veşartin. Ber hindê jî yanî ajal û heywana tê dî jî çoya kar li ser ser evê çendê kirî her wesa bay baran eve her hemû ji bûne egerê wê çendê ku ew gorre hinda bibin yan her li ber avê çobin û heta dimehî ji ber hindê jî destpêkê dîsan wekî berî niha behs kirî ku şaşî heyne şaşiyeke mezin di vî keysî de ew bû ku ne lêgeriyaneke durist nehate kirin heta ku bêjin destnîşan kirine ewan ciya bikin ew ciyê ku goret komel lê heyn. Yani niha jî ew şaşitiya di lêgeriyanê de hîna berdewam dike? Niha jî berdewam e. Mixabin niha jî berdewam e û ew ku hatîne dîtin û destnîşan kirin jî yanî parêzvanî lê nayete kirin heta tîmêt êt hatin êt veko êt carekê vekolin bigehne wan. Yanî heta niha ew jî nayêne parastin şêwekî rêk û pêk. Kek Xêrî bibore ji bilî hikûmeta Iraqê yan bêjin ji bilî hikûmeta Herêma Kurdistanê rêxistinên navdewletî jî hîç vê meselê re eleqeder dibin ji bo parastina goran, peydakirina wan? Gelek kêm. Mixabin yanî her destpêkê gelek kêm. Belkî hindek halet hebin. Digel evan tîme danûstandin kirbitin bo yan ji aliyê rawêjkariyê ve herîkariya wan kirbitin lê di praktîk de wekû pêtivî nexêr. Baş e Brahun, ji ber ku serpereşyarê dosya rizgarkirina ravandiyên Êzidî ne jî hinekî serbarê vê jî ez dixwazim hine pirsyarinan bikim. Piştî ku eva rejîma Esed nema, ev grûbên çekdar û ewna hemû hinekî hev digirtin, hîç kesekî me yê Êzidî hate peydakirin, hate vegerandin? Hatine peydakirin û vegerandine lê ne ji Sûriye, ji hindek cî û deverê dî hatine rizgarkirine. Mixabin ji dema guherîna ya rijêma li rijêma siyasî li Sûriyê heta niho ne me nekariye em hîç hîç haletek nebûye ku em rizgar keyne ji wan devera. Ber ku serûber û serûberê Sûriye bi xwe bi xwe neyê hindê ye ku Danûstandin em nizanîn gelkê bikeyn ho yan çawa çawa na. Ber hindê jî kenî em hîvî ne ku ev hikûmeta nû peyda bû li Sûriya belkî em hîviya wê çendî ne. Em çi car hîviyê xwe nabirîn. Ber hindê jî em her dibêjîn belkî em bikarîn tiştekî li gel wan bikeyn. Li kempa Holê de bi reya we çiqas Kesî mûrû dikare peyda bike tê de yan hene? Wekû hijmar em nikarîn bêjîn çend, bes em dikarîn bêjîn zêdeyî 2600 kesa heta niho mayne. Ji 2014 heta îro roj, heta îro roj nehatîne nav kes û karê xwe nehatîne dîtine. Lê hijmareke geleka mezin li wan ya li kampa Holê heye. Bes em bi deqîqî nikarîn bêjîn çend kes li wê derê heyne. Bo derxistina wan hîç pirsgirêkek heye? Mixabin pirsgirêka ya here mezin ji wan tîmaya ev ê ku zêrevanî û parêzvaniyê li ew ê kampê dikin. Heta îro rojik ew kes yan ew layene neyî harîkar bûye digel me. Kek Xêrî, sebaret bi ew yasaya lêborîna giştî li Iraqê bi taybetî jî kesên wê deverana digirine ber xwe tê de henin. Ewa hîç yanî bi raya we ew yasayê çan e? Mesela kesên ku di van dosyana ve girêdayî bibê têbîniyê we çi hene ser? Carê her dana vê biryarê yan ku danûstandina ser vê biryarê ev hindek biryarê dî dabû. A ku lêkolîn li ser sê biryara hate kirin, danûstandin ser sê biryara yan sê proje biryara hate kirin ji aliyê sê Layenê here serekî yê ku di Parlemanê Iraqê de Şîe û Sinne û Kurd. Em bên zêde sengê bihavêjîne ser keysê yê lêborîna giştî. Keysê lêborîna giştî em niho jê bi guman în. Me tirsiyeke geleke mezin şik me wa ji ber hey. Ji ber ku ew kesêt gumanêt me ew in ku ew kesêt destêt wan bi tawanêt Cînosayda Şingalê ew dêne berdan. Ez ez dikarim bêjim te ez ê piştrast im ji ber çî? Ji ber ku du du aliyê wan zîndaniya de heyîn. Yan tawanbar e yan tawana ya tîrorê yê hatiye girtin. Ev layenê ku zêde pêdagîriyê ser diketin illeh ev kesne bêne berdan boçî? Heger tu ev ev pêdagiriya te li ser çi ye? Ser wê ye tu mucrima berdey tiştekî şaş e. Heger tu ne dê mucrima berdey manayê tu te divêtin ew kes bêne berdan ev ê ku destê wan te tîrorê de hey. Dîsan ew ji şaşî ye. Ji ber hindê jik enî em dibêjîn rast e tête gotin û di aliyê mehkema federalî de hatiye gotin ku ew kesê Pişikdaret qetl û ame êzdiya de ew nayêne berdan lê ew girîntiye nîne ji ber ku em nizanîn kî tê de ye em nizanîn kî dê te berdan û çawa dê ne berdan. Kek Xêrî sebaret ve hîç amarek sebaret van kesana tune ber destê we de wê ku tawanbar in û zîndanê de ne û hîç rastî sizayekî jî nehatine belkî dikevine ber sizayê lêborînê jî. Em bi tune dikarîn bêjîn yanî bi hezara ye ne bi seda ye jî belkû bi hezara jî ew kesê di vê tohmetê hatîne girtin tê de heta niho jî yê dimayîn. Yanî wekî niha min gotî yanî pêdagîriya ev vî layenê ku pêdagîriyê serketin ille lêborîna giştî lê bête kirin du kes du ciyê serekî yê wê zîndaniyê dayîn. Yan ev ê kuştina bi emd kirî tawanbar Yan jik ev in ew ê ku tîror encam dayî. Her du jî bêne berdan, her du jî şaşiyeke geleke mezin e. Sebaret bi alîkarî yan jî ew kesên ku tawanbar bûne bi komkujiyê, bi alîkarîkirina DAIŞ'ê li wê navçê de ku niha li wan dernehene. Çiqas belge we kom kiriye ku we karîbe jî bidine bi hikûmeta Iraqê? Gelek belge hatine komkirin ji aliyê nivîsîngeha me ve ji aliyê gelek dam û dezgehê diyê ku peywendîdar bi evî babetî ve. Bi tiriya here bi tiriya van dokûmenta di rêka hikûmeta Herêma Kurdistanê de radestî Unîtat kirîne di wextê xwe de û Unîtat ji hemû dizanîn ku karê wê niho li Iraqê nemaye lê wekû dokûment yê hatîne dokûment ew dokûmenta beşeke ji wan dokûmenta ew kes in ev ê ku bi harîkariya ya DAIŞ'ê yan ku DAIŞ bi xwe bûyne li ser wan dokûment yê hatine komkirin û radestkirin. Birazê exîr pirsyarê we re bêjim ew jî sebaret bi kesên ku hatine rizgarkirin bi taybetî jinan ez dibêjim. Ji bo ku careke din bi başî vegerine nav jiyanê, bi taybetî ji aliyê saykolojiya wan ve, ji bo ku nav civakê de xwe murtah bibînin, çi hewlek hene û çi kêmasî tê de henin? Gelek gelek cara em dibêjîn wextê ew di destê DAIŞ de bûn yan piştî hingî jî li wan devera mayîn wez'ê wan ney baş bû, rewşa wan gelek gelek xirab bû. Wextê hatîne rizgarkirin rewşa wan gelek baş nebûye. Ji berê. Boçî wekî niha te kerem kirî ku bi tiriya wan ji aliyê saykolojî de rewşa wan neye temama ne ew dam û dezga ne ji aliyê rêkxirawê hikûmî ve ne hikûmî ve ne ji aliyê dam û dezgehê hikûmeta ve alîkariyeke pêtivî di vî barî de mixabin nehatiye kirine. Belê. Gelek spas kim kek Xeyrî ku serî sibehên gel me bûn. Spas bo birêz Xeyrî Bozanî serpereşyarê dosya rizgarkirina revandiyên Êzîdî.